Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Rêveberiya Trafîkê ya Herêma Cizîrê guhdar û bînerên hêja di derbarê pira nû ya li Dêrikê hişyariyek belav kiriye. Bêhtir agahî di derbarê vê hişyariyê rewşa pirê em ê ji wan nas bikin. Niha bi riya telîfonê birêz Mihemed Salih Hemdîn Nebî Rêveberiya Trafîka Qamişlo bi riya telîfonê bi me re ye ji rêveberiyê dema te xweş be mamoste. Dem baş ser çava mamoste. Gelek spas ji bo tevlîbûna te birêz Mihemed. Ta ku em behsa rewşa pira nû bikin ya li Dêrikê destpêkê ev pir li ku derê dikeve, rewşa wê çawa ye, sedema vê hişyariyê çî gelo? Belê roj baş were û ji hemê dengê baş here. Belê. Ji xwe cejna we jî pîroz be Newroz bû. Belê cejna we jî pîroz be. Niha ew pira ku ji bo wî na pirs dikin ew pir li ser riya Dêrikê Qamişlo ya di gundê Wanikê jê re dibêjin ew pir nû hatiye avakirin. Ew pir me kiribû hatin û çûyîn ya kevin bû rê. Ew pir nû hatiye avakirin piçekî yanî ew ji xwe tu bêjê jê nehatiye me wek trafîk rê hewlandiye ji ber piçekî daketiye ji bo qaza nebê tiştek nebê. Belê. Ew pir li ser ya Qamişlo û Dêrikê di gundê Wanikê ye. Ew pir nû hatiye avakirin. Wek hûn tê zanîn beriya demekê belediyê rê di navbera Qamişlo û Dêrikê de berfireh kir. Baş e, niha te anî ziman ku pir hinkî hilweşiyayî. Sedema vê yekê ji ber çi ye mamoste? Ew barana zêde, ewr, barana komkirî li ser wê na ew pir piçekî daxiste xwarê û tiştekî wilo zêde dibêje nîne. Lê ema wek trafîk erk û mesûliyetê me ye em parastina mirorî bikin. Belê, helbet. Baş e, niha ev rê hatî girtin. Belê rast. Ha, riya bedêl kîjan? Riya ku em bêjin a bedîl jê re. Riya bedîl niha ew riya berê ew riya pê ve ye. Teyît ew me kiribû hatin û çûyîn hebû. Me riya çûyîn û hatinê kiriye yek niha. Riya berê. Belê, baş e. Ji xwe ev riya ev pirahan riya hatinê tenê ye. Ji bo otomobîlên ku ji aliyê Dêrikê ber bi Qamişlo tên tenê ev rê ji bo wan tê bikaranîn. Niha riya bedîl ya berê ji bo hatinê û çûyînê. Belê rast. Aha. Niha tîmên ku vê pirsgirêka ku divê pirê çêbûye çareser bikin niha dest bi kar kirine gelo? Belê wek trafîk me ji hevalên belediyê re gotiye ji me re gotin gereke îro dest pê kiribane dest bi çêkirinayê bikin. Wê îro dest pê bikin. Li gorî texmîna wan eger agahdarî li ba te hebû nêzî çiqasî dirêj bike em bêjin ev çaksazkirina pirê? Ew hazirî ji bo pirê bi xwedê me ji hevalê belediyê re gotiye we hîn tê agahî wilo 100% dest me de nînin lê gereke nêzîk nedûn çêbê. Belê. Niha çi tê xwestin ji bo ajokaran tu çi dixwazi ji wan bibêje ku li ber çavan derbas bikin ta ku ev pir em bêjin bê çaksazkirin û vekirin. Belê. Belê deng çû. Baş e. Ez ê dubare bikim. Niha ji bo ew xwediyên otomobîlan, ajokaran tu çi ji wan dibêje ku li ber çavan derbas bikin ta ev rewşa em bêjin demikî û çareserkirina pirê bi dawî bibe? Niha wek trafîka herêmê ya Cizîrê em hin tişt zehmetiya dikişênin. Mesela wek Ev emir biçûk zarok emir biçûk got siyara tê ajotin mesela xurt xwe li avê dixin gereka newlo bê gereka di navbera her siyarê û siyarê de mesafetek hebê siyarê biçûçik ê mezin ê ê mutewessit gereka siyarê xwe berî got derkevin dîqet bikin dûlabê wêna tekerê wêna mesahatê wêna dewê wêna firêmê wêna kê. Te dît rewşa baranê zêde bû vê vê salê û hîn munxefed jî heye yanî gereka hîn bêtir hişyarî werê ji dayîn. Em di riya rûpela xwe yê trafîkê de didine deşnîse destxistin û heya ji me tê em alîkar in. Belê. Helbet tê xwestin nexasim ku ev rewşa seqayê bi bandor bêhtir li rewşa riyan dike ku hayê wan ji mijara lezê jî hebe nexasim ser riyên riyên dirêj û riyên em bêjin evên dervî bajaran. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje birêz Mihemed yan xalek min nepirsî kerem bike. Belê niha ji bo ji xwe spas û ev derfet da jî. Belê. Lê niha ji bo ajokara dixwazim tiştekî bêjim mesela di navbera her siyarê û siyarê de hêvîdar im dengê me bigê her kesî jî mena mesafetek hebê şoxlê 80 mitrî 90 mitrî ji bo ku karîbin tehekumê bi siyara xwe bikin gereke xwe xurt li torê avê nexin siyara xwe berî ku lê siwar bin firêmê wê mesahê wê Tekerê wê nake lê mêzên berî derkevin. Yanî wek fehseke am ji seyara xwe re çêkin berî derkevin li ser riyê dirêj ji bo ku ti qeza çênebê. Belê helbet gelek spas ji bo te birêz Mihemed Salih Hemdî Nebî ji Rêvebertiya Trafîka Qamişlo bi riya telefonê tu bi me re bû gelek spas ji bo karê we.